Dem baş temaşevanên birêz kerem kem digel vê gerra nûçeyan. Îro Parlamentoya Kurdistanê dicive ji mijarên civînê ji rewşa Kerkûkê û hatina Heşda Şebî û dirêjkirina temenê vê xula Parlamentoya Kurdistanê dibe. Li bajarokê Artukliyê ser bi Mêrdînê bombeke vedayê bi otombêla polîsên Tirkiyê de teqiya du polîs birîndar bûn. Desteya Tehrîr El Şam hûrgiliyên bi cîbûna hêzeke din ya Tirkiyê li derdora Efrînê eşkere dike. Li Urmiyê xwendingeh û bingeheke besîcan ji aliyê xwepêşanderan ve hatin şewitandin. Wezîrê Perwerdeya Îranê biryara lêkolînê di derbarê destdirêjî bo ser zarokeke keç daye. Biryara îro Parlamentoya Kurdistanê ji bo gotûbêjkirina çend mijaran yên destnîşankirî bicive. Serokê Fraksiyona Partiya Demokrata Kurdistanê di Parlamentoya Kurdistanê de Umîd Xoşnaw ji Rûdawê re ragihand ku vê Parlamentoya Kurdistanê bicive û sê mijaran gotûbêj bike. Serokê Fraksiyona PDK'ê got jî ku di civînê de vê hilbijartinê sekreterê parlamentoyê û her wiha rewşa Kerkûkê û hatina Heşda Şebî û hilbijartinên Kurdistanê bixin nava karê civîna parlamentoyê de. Li gorî rêkeftina Partiya Demokrata Kurdistanê û Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê Bêger Talibanî endama serkirdayetiya YNK'ê wê weke sekretera parlamentoyê were hilbijartin. A vê dema temenê vê xula parlamentoyê û hikûmetê jî were dirêjkirin. Li gorî çavkaniyên agahdar temenê parlamentoyê wê ji bo şeş hetanê heşt mehên din were dirêjkirin. Vê demê wê hilbijartinên Iraqê jî werin encamdayîn ku biryara di duwazdehê meha gulana sala bê de birêve biçin. Parlamenterê Tevgera Goran Beston Fayeq ji Rûdawê re ragihand ku fraksiyona wan beşdarî civîna îro ya parlamentoyê nabe û ew digel vê yekê de jî nînin ku temenê vê xula parlamentoyê were dirêjkirin. Serokê Fransayê Emmanuel Macron di peywendiyeke telefonî de digel Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî daxwaz kiriye ku hemû ewlehiyek were parastin û hewl bête dayîn ji bo ku krîzên navbera Hewlêr û Bexdayê de ber bi şer neçin û bi diyalogê çareser bibin. Macron diyalogê weke baştirîn rêçereya pirsgirêkan dide zanîn. Herwiha Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî jî ji Macron re behsa bûyerên vê dawiyê û êrîşa milîsên Heşda Şebî li ser Başûrê Kurdistanê kiriye. Macron gotiye ku vê hemû hewlên xwe bide ji bo ku diyalog di navbera Hewlêr û Bexdayê de dest pê bike û pirsgirêk jî werin çareserkirin. Weke me got biryara ku îro Parlamentoya Kurdistanê bicive û hin mijarên destnîşankirî gotûbêj bike û Senger Abdurrahman nûçegihanê Rûdawê li ber deriyê parlamentoyê digel me ye. Senger kerem ke behsa civîna Parlamentoya Kurdistanê ji me re bike heta niha tu parlamenterek hatine bo nava hola parlamentoyê de. جەعفەر ئەم کۆبوونەوەی ئەمڕۆی پەرلەمانی کوردستان بڕیار وابوو هەفتەی ڕابردوو ئەنجام بدرێ ئەم کۆبوونەوەیە ینی بۆ چەند بابەتێکە یەکەم سکرتێری پەرلەمانی کوردستان کە لە ماوەی ڕابردوو بە شێوەیەکی کاتی دانرابوو دوای ئەوەی کە فەخرەدین قادر سکرتێری پەرلەمانی کوردستان دەستی لە کار کێشایەوە لە دانیشتنەکانی سەرەتای کاراکردنەوەی پەرلەمانی کوردستان نەهات سکرتێری پەرلەمان لە یەکێتی نیشتیمانی کوردستان دیاری کرا کە بێگەر تاڵەبانیە ئەوە بە شێوەیەکی کاتی بوو ئەمڕۆ هەڵبژاردنە کرێ بۆ سکرتێری پەرلەمان تا ئێستا ئەوەی دیارە تەنها بێگەر تاڵەبانی مرەشەحە بۆ سکرتێری پەرلەمان کە لە یەکێتی نیشتیمانی کوردستانە و یەکێتی نیشتیمانی کوردستان بە مافی ئێسحقاقی هەڵبژاردنی خۆی یەزانێ بۆی ئەمڕۆ دەنگدانی بۆ کرێ بە شێوەیەکی نهێنی دەبێت دەنگدانی نهێنی بۆ دەکرێ و جێگیر دەکرێ وەکو سکرتێری پەرلەمانی کوردستان. بابەتێکی دیکە دواخستنی هەڵبژاردنەکانە یان ئەنجام. ئەنجامنەدانی هەڵبژاردنەکە. خۆتان ئەزانن بەپێی ئەو وادەی کە کۆمیسیۆن و سەرۆکی هەرێمی کوردستانیش دیاری کردووە یەکی یانزە دەبێ هەڵبژاردن بکرێ، چەند ڕۆژێکی ماوە، هەفتەیەکی ماوە. لە ماوەی ئەم هەفتەیەدا پەرلەمانی کوردستان با بڵێین کۆمیسیۆنی باڵای هەڵبژاردنەکان ناتوانێ هەڵبژاردن ئەنجامدا چونکە ڕێکارەکانیشی ڕاگرتوو، بۆیە پەرلەمانی کوردستان ئەمڕۆ مناقەشە لەسەر دواخستنی هەڵبژاردنە کرا، چۆن دوا بخرێت، چەند دوا بخرێ، ینی پەرلەمانی کوردستان تەمەنی چەند ینی بۆ ماوەیەکی چەند خۆی درێژ بکاتەوە، ئەمە هەمووی ینی مناقەشە لەسەرە و گفتوگۆی لەسەرە و بۆچوونی جیاوازیشی لەسەرە. هەندێک لە فراکسیۆنەکانی پەرلەمان پێیان وایە کە ئەسڵەن هەر نابێ پەرلەمانی کوردستان تەمەنی خۆی درێژ کاتەوە و تەمەنی کارکردنی خۆی درێژ کاتەوە و هەڵبژاردن لە وادەی دیاریکراوی خۆیدا بکرێ. هەندێک لە فراکسیۆنەکانی دیکە پێیان وایە شەش مانگ تا هەشت مانگ تەمەنی پەرلەمانی کوردستان درێژ کردەوە لەو ماوەیەدا کۆمیسیۆنی باڵای هەڵبژاردنەکان ئامادەکارییەکانی بکا بۆ ئەوەی هەڵبژاردن بکا، هەڵبژاردنی پەرلەمانی کوردستان و سەرۆکایەتی هەرێمی کوردستان پێکەوە بکا. هەندێکی دیکە پێیان وایە تەمەنی درێژکردنەوەی درێژکردنەوەی تەمەنی پەرلەمان لە ساڵێک زیاتر بێ. ئەمانە هەمووی بۆچوونی جیاوازیان لەسەرە. ئەمڕۆ لە پەرلەمانی کوردستان مناقەشە لەسەر کرێ، لە کۆتاییدا ینی کە چاوەڕێ کرێ گفتوگۆیەکی دوور درێژی لەسەر بکرێ، پرۆژەیە گەڵاڵە کرێ کە وەختێکی دیاریکراو دەستنیشانەکرێ بۆ درێژکردنەوەی تەمەنی پەرلەمان کە ینی هەموو ئەگەرەکان بۆ چەند نەگاتە ساڵێک و لە ڕووی قانونیشەوە دەربارە بەشداربوونە فراکسیۆنە لە جارێ وێ گەشمە بێژە یعنی چ گۆڕتنێک چێبووە دگەل جڤینا بەرێ گەل و فراکسیۆنەکە دنمێ بەشدار ببە بەشدار نابە تەڤگەرا گۆڕان و کۆمەڵا ئیسلامی ئەن چ گۆڕتنێک چێبووە کا کیژان فراکسیۆن کێم بووە کیژان وێ وەرە ناوە هۆلا پارلمانتوێ؟ لە کۆبوونەوەی ڕابردوو یا با بڵێن هەفتەی ڕابردوو کە بڕیار وابوو کۆبوونەوەکە بکرێ، فراکسیۆنی یەکگرتوو بەشدار دەبوو، فراکسیۆنی کۆمەڵ بەشدار دەبوو، گۆڕان بەشدار نەدەبوو، پارتی و یەکێتی و ئەوانەش بەشدار دەبوون، بەڵام ئەمڕۆ جیاوازە. تاوان ئەم دانیشتنە دوای ئەوەیە کە ڕووداوەکانی هەفتەی ڕابردوو یا دە ڕۆژی ڕابردووی کەرکووک و هەندێک ناوچەی دیکەی باشووری کوردستان و هاتنی حەشدی شەعبی بە هاوکاری هەندێک لایەنی ناوخۆ بۆ ئەو ناوچانە بارودۆخەکەی کەمێک گۆڕیوە. یانی هەندێک لە فراکسیۆنەکان داوا ئەکەن کە بابەتی کەرکووک و هاتنی حەشدی شەعبی بابەتێکی سەرەکی بێ لە مناقشەکانی پەرلەمانە. یانی ناکرێ ئەم هەموو ڕووداوە ڕوودا بێ ئێمە هێشتا باسی هەڵبژاردن بکەین. یانی هەندێک لایەن وا دەڵێن، بە تایبەتی یەکگرتووی ئیسلامی کوردستان کە بە پێی زانیاریەکانی ڕووداو ئێستا یان کەمێکی دیکە کۆبوونەوەیان لەگەڵ ئەمینداری یانی فراکسیۆنی یەکگرتوو کۆبوونەوەیان لەگەڵ ئەمینداری گشتی یەکگرتووی ئیسلامی کوردستان هەیە بۆ بەشداریکردنیان یان نا. کۆمەڵی ئیسلامی هەفتەی ڕابردوو بڕیاریان دابوو بەشداری بکەن، بەڵام من دوێنێ قسەم لەگەڵ کردن هێشتا قەلەقن لەوەی کە بێن بەشداری بکەن یان نا، بەڵام پێیان وایە ئامادەبن لە هۆڵی پەرلەمان باشترە، چونکە یانی ناکرێ هۆڵی پەرلەمان یان ساحەکە ئاوا بە ئاسانی جێبێڵن بۆ پارتی و یەکێتی و هەر بڕیار و قانونێکیان ویست لە هۆڵی پەرلەماندا دەری بکەن، بۆیە باشتر وایە لە هۆڵی پەرلەمانا بن بۆ ئەوەی وەڵام بدەنەوە یا مناقەشە بکەن یان قسە لەسەر دواخستنی هەڵبژاردنەکان و ئەو بۆچونی خۆیان هەیانە کە پێیان وایە دەبێ هەڵبژاردن لە وادەی دیاریکراوی خۆیدا بکەن لە هۆڵی پەرلەمان باس بکەن. ئەگەر جەعفەر یانی ئەگەر گۆڕان و کۆمەڵ و یەکگرتووش بەشداری نەکا نیسابی قانونی هەر تەواو دەبێ کۆبوونەوەکەی پەرلەمانی کوردستان بەڕێوەچێت، چونکە پارتی و یەکێتی و ینی ئەگەر من بۆت حساب بکەم یەکێتی نیشتیمانی کوردستان بەپێی زانیاریەکانی من نزیکەی 14 پەرلەمانتاریان یەت، پارتی دیموکراتی کوردستان 37 پەرلەمانتاریان دێت، چونکە پەرلەمانتارێکیان لە سەفەرە، ئەوە 14 و 37 ئەوە 51، هەشت لە پێکاتەکان دێن لە تورکمان و مەسیحەکان هەشتیان دێ ئەوە 59. تقریبا دوو یان سێش لە بەڵە 59، یعنی بە هەموو پێوەرەکان پەرلەمانی کوردستان ژمارەی ئەندامانی پەرلەمانی کوردستان لە دانیشتنەکەی ئەمڕۆ دەچێتە 60 پەرلەمانتار، بۆیە نیسابی قانونی تەواوەکە ئەگەر گۆڕان و کۆمەڵ و یەکگرتووی ئیسلامی کوردستانیش نێنە دانیشتنەکە و نیسابەکە تەواو بێ. بە بەشداریە وان وێ نیسابە کورت و بەحس لێ دکەی گەلۆ حتا نها ژی ناتیە زانین کانێ ئێریشێن حەشدا شەعبی و بسەر وان ناوچان وێ ببە مژارەکە سەرەکە یان نا بە کورتی ئەگەر تو بێژی. جەعفەر لە بەرنامەی ینی هێشتا نازان بەڕاستی لە بەرنامەی کارا هەیە یان نا، چونکە ئەمە بابەتێکە ڕەنگە گرژی لە نێوان لایەنەکان دروست بکات. خۆتە زانی ینی ئەوەی کە بابەتی هاتنی حەشدی شەعبی بەشێکی یەکێتی نیشتیمانی کوردستان لەگەڵ ئەم بابەتە بوون و بە هاوکاری ئەوان حەشدی شەعبی هاتووە. بۆیە ئەگەر ئەم بابەتە لەناو هۆڵی پەرلەمانا بکرێتەوە کە ئێستا لایەنەکان پێیان وایە نابێ ئەم. بۆچوونە جیاوازانە یا با بڵێین ئەم گرژیانە دروست بێت بە تایبەتی لە ناو هۆڵی پەرلەمانە نازانم باسەکرێ یان نا چونکە بە دڵنیایی ئەگەر باس بکرێ من نەزانم یانی هەفتەی ڕابردوو هەندێک لە ئەندامانی پەرلەمانی کوردستان لە فراکسیۆنی پارتی ئامادەی دانیشتنەکە نەبوون لەبەر ئەو بابەتە وتیان ناکرێت لایەنێک حەشدی شەعبیان هێنابێتە سەر کەرکوک ئێمە بچین لەگەڵیان دانیشتن لە هۆڵی پەرلەمان. بۆیە گەر ئەم بابەتە بکرێتەوە بە دڵنیایی ژمارەیەک لە ئەندامانی پەرلەمان بە تایبەتی لە پارتی قسەی توندیان لەسەر ئەم بابەتە ئەبێ، لەم بەرامبەریشدا بە دڵنیایی ئەوانەی یەکێتی وەڵامیان ئەدەنەوە. بۆیە پێیان وایە ڕەنگە ئەمە وەختی ئەوە نەبێ و دڵنیایش نیم بەڕاستی کە ئەمڕۆ باس ئەکرێ یان نا. گەڵەک سپاس نوچەگانی ڕووداوێ سەنگەر عەبدولڕەحمان لە بەردەریە پارلمانتوە کوردستانێ تو بمە ڕابووی. Rêveberê berê yê CIA'yê Amerîkayê ragihand ku ji aliyê nûnerê Donald Trump di şerê li dijî DAIŞ'ê de hatiye piştrastkirin ku hêzên Iraqî wê li ser sînorê berê şerê DAIŞ'ê rawestînin. Û rêveberê berê yê CIA'yê David Petraeus ragihand ku di derbarê tevgera hêzên Iraqî bo deverên Kurdistanî ji aliyê Brett McGurk nûnerê Serokê Amerîkayê di şerê li dijî DAIŞ'ê de Ev yekê hatiye piştrastkirin ku hêzên Iraqî wê li sînorê berî sala 2014 de rawestin û bicî bibin. Wezîrê Derve yê Amerîkayê li Bexdayê digel Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî civiya Rex Tillerson û Heyder Ebadî di derbarê dawî guhertin û pêşhat û êrîşên Heşda Şebî bo ser navçeyên Kurdistanî gotûbêj kirine. Derbarê ji Wezîrê Derveyê Amerîkayê Rex Tillerson û berê li Siûdiyê bû. Li vir jî gotûbêj digel digel Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî kiribûn. Bi taybetî jî Tillerson daxwaz kiribû ku milîsên Îranî ji axa Iraqê derkevin. Amerîka ji hebûna Îranê di nava axa Iraqê de ku piştîvaniya Heşda Şebî dike gelekî dilgiran e. Serdana Wezîrê Derve ya Amerîkayê Rex Tillerson bo Bexdayê ne di ecendeya sefera wî ya Rojhilata Navîn de bû û biryar bû ku Tillerson serdana pênc welatan bike û Êraq ne di nava wan welatan de bû. Di serdanê de Rex Tillerson ji Ebadî re gotiye ku Washington li gel yekitiya axa Êraqê ye û li cem wan jî girîng e ku hemû alî pabendî destûrê bibin û her wiha Amerîka jî reşde li ser diyalogê li gorî destûra Iraqê ku bikaribe dûrî aloziyan bikeve. Rex Tillerson ragihandiye jî ku ewlehî û aramiya Iraqê karekî pêwîst e gereke kar li ser vê yekê bête kirin. Bi heman awayê Rex Tillerson şevê din li gel Serokkomarê Iraqê Fuad Masûm jî civiyaye. Emîndarê Giştî yê Esaîb Ehlil Heq ragihand ku divê Amerîka hêzên xwe ji nava axa Iraqê paşve bikişîne. Emîndarê Giştî yê Esaîb Ehlil Heq Qeys Xeyz Elî ragihand ku gereke Amerîka amadekariyan bike û ji bo ku hêzên xwe di nava Iraqê paşve bikişîne. Qeys Xeyz Elî dibêje ku piştî şerê DAIŞ'ê yekser û bêyî rawestan divê Amerîka li Iraqê derkeve. Ev daxuyaniya Xezalî di demekê de ye ku niha Rex Tillerson li Iraqê ye û serdana Iraqê kiriye û mijareke serdana wî jî ev e ku gereke milîsên ser bi Îranê ji Iraqê derkevin. Lê kesayetî û aliyên Şîe li dijî vê serdana Tillerson bo Bexdayê derketine. Li nahiya Zumar ya ser bi qeza Telaferê sed serbazên Erebên Sunne çekên xwe danîne û amade nebûne ku şerê pêşmerge bike nava piştî vê yekê tê ku roja 16 Oktobrê Heşda Şe'bî û Artêşa Iraqê êrîşî Kerkûkê kir û pişt ra jî çendîn navçeyên din yên Kurdistanî xistin bin kontrola xwe de. Bi vê sedemê jî hêz li gel pêşmerge ew rastî şer hatin û çavkaniyeke ji artêşa Iraqê ku nexwest navê xwe eşkere bike ji Rûdawê re dibêje ku serbazên Erebên Sunne li gel Heşda Şe'bî rastî nakokiyan hatine. Wan ji fermandarên Heşda Şe'bî re gotiye ku ew nikarin şerê pêşmerge bikin. Vê çavkaniyê ji Rûdawê re gotiye jî ku ev sed serbazên Erebên Sunne yên xelkên bajarên Romadî û her wiha Tikrît in ji mezheba Sunne ne û naxwazin şerên pêşmerge bikin. Hêzên Pêşmerge êrîşeke Heşda Şe'bî li Mehmûdiyê têk şikandiye. Ev jî weke nûçeyeke bi lez e ku niha jî gehiştiye destê me. Piştre em dê hîrgîlê li ser vê yekê rabigihînin lê heta niha tiştê ku gehiştiye me ev e ku hêzên Pêşmerge li Mehmûdiyê êrîşeke Heşda Şe'bî têk şikandiye, rûbirûbûn hebûye û piştre em dê hîrgiliyên vê yekê ji ve re belav bikin kanê çiqasî şerekî giran li vir çêbûye yan jî ne. Xelkê navçeya Rebîe û li du car in ku koçber dibin, ev jî carekê ji ber DAIŞ'ê û vê carê jî ji ber Heşda Şe'bî ye ku navçeyên xwe bi cî dihêlin. Rojane bi sedan malbatên Erebên Şemirê yên nahiyeya Rebîe û derdora vê ji ber êrîşên Heşda Şe'bî koçber dibin, xwe digehînin navçeyên din yên di bin destên pêşmerge de. Hinek ji van koçberan dibêjin ku ji ber ku ew ji reftar û reftara çekdarên Heşda Şe'bî ditirsin û dilgiran in ji ber tiştê ku hatiye serî navçeyên din bête serê van jî ji ber vê yekê ev koçber bûne berê xwe dane navçeyên din yên di bin destê pêşmerge de. Bêhtir ji hezar xêzanê Erebê Çemir ji nahiya Rebîa û dor û berê wê ji ber hatina çekdarê li Heşda Şe'bî aware bûne û ev xêzan jî yek ji wan e. Em ji navçeya Rebîa tên ji ber Heşda Şe'bî. Dibêjin Heşda Şe'bî xelkê dikujin, serjê dikin. Cudahî di navbera DAIŞ'ê û Heşda Şe'bî de tune ye. Me tev tiştên xwe jî derxistine. Xelkê li navçeyê bibînin dikujin, malan dişewitînin, diteqînin, malan têk didin. Ji ber vê xelk direve. Rojane bêhtirî sed xêzanî xwe digihînine sinûrê hêzê li pêşmerga û ew xelk daxwaza pêdawîstiyê zivistanê dikin. Em daxwazê ji xelkê dikin alîkariya me bikin, alîkariya zarokan bikin. Na betanî û na tiştek heye. Na gaz, na ard, na xaz. Otomobîl jî me nînin. Em her wiha hatine. Ew xêzanê aware dibin, bêhtira wan du car in jiyana awareyê dibêhnin. Carek ji ber hatina çekdarê li DAIŞ û vê carê jî Ji ber hatina Heşda Şe'bî. DAIŞ çû heşt hat di van pênc şeş salan de ev sê roj in heşt hatiye vir. Zivistan hat. Van zarokan serma ye. Her digrîn. Ne xwarin ne vexwarin heye. Ne betanî hene. Me malên xwe hîştine û em reviyane. Li gorey gotina beşik ji wî xelkî, metirsî li ser jiyana wan heya ji ber hatina Heşda Şe'bî bo navçêd wan. Nêzîkî sê sala bû bê hîç kêşe û arîşik, Erebê li deşta Neynewa, jiyan li jêr desthilatdariya hêzê li pêşmerga wan e li bire ser. Lê nuha ji ber hatina Heşda Şe'bî bo navçêd wan, awarebûna wan jî ya berdewam a bo sinûrê parêzgeha Duhokê. Tehsîn Qasim Rûdaw, nêzîkî nahiya Rebîa. Lê Birzan de derbarê ev êrîşa Heşda Şebiya ku li Mehmûdî hatiye kirin û pêşmerge rûbirûyê van bûne û êrîşa wan tê şikandiye her di vê derbarê de Mensûr Barzanî ji Rûdawê re radigihîne ku pêşmerge hemû silamet in êrîşa Heşda Şebî jî hatiye şikandin. Bi heman avayî ew behsa vê yekê dike ku du hemerên Heşda Şebî hatine têk şikandin. Êrîşa Heşda Şebî jî bi temamî hatiye şikandin û hêzên Heşda Şebî ji Rebîe ve ber bi Mehmûdiyê çûbûn lê pêşmerge rûbirûyê wan bûne û êrîşa wan têk şikandine. Bi heman awayî Mensûr Barzanî ji Rûdawê re ragihand ku Iraqê bi fermî daxwaz kiriye ku dest bi gotûbêjan bête kirin di derbarê rewşa ku ev çend roj in li navçeyên Kurdistanê derveyî îdarê Herêma Kurdistanê derketiye rojevê. Em ê biçin Stenbola Tirkiyê li vir Rawîn Stêrk hevkarê min vê rojeva rojnameyên îro yên Tirkiyê ji me re bêje û behs bike. Rawîn tu kerem bike em bizanin di rojeva rojnameyên Tirkiyê de çi heye û behsa çi tê kirin. Cefer Dembaş ya rast rojeva Tirkiye û rojeva medyaya Tirkiye her weke borsaya Stenbolê ku li ser gotegoteke biçûk mijareke dibe mezin dibe dibe mijareke sereke Carna jî mijarên mezin ên sereke ku li nava qada cîhanê jî têne guftugokirin dibin mijarên asayî, mijarên ji rê. Di vir de em dest pê bikin îro li Tirkiyê bi taybetî mijara destjikarberdana şaredarên AKP'yî tê axaftin ku demeke dirêj e di nava AKP'yê de ew yek weke sedema krîzekê dihat. hate nîşandan. Weke tê zanîn Erdogan beriya demekê di gotareke xwe de behsa nûjenkirina teşkîlatên partiya xwe ango partiya AK Partiyê kiribû her wiha gotibû mendîbûnek heye li ser teşkîlatên me û divê revîzeyeke mezin bê kirin û nûjenkirinek dest pê bike. Li ser vê yekê gotegot jî hatin destpêkirin. Piştî gotara Erdogan vê carê daxwaz ji şaredaran hate kirin ku 10 şaredarên bajarên mezin dest ji kar berdin. Yek ji van şaredarê Stenbolê ku wî demildest dest ji kar berda lê meseleya herî mezin li Enqereyê bû ji ber ku şaredarê Enqere Melîh Gökçek jî ji wî dihate xwestin ku ew jî dest ji kar berde. Erdogan di çend gotarên xwe de ji wî daxwaza wê yekê kir. Melîh Gökçek 23 sal in ku li paytexta Tirkiye li Enqerê şaredariyê dike her wiha wî hinekî li ber xwe da em dikarin rasterast bêjin ku ji bo ku îstîfa neke hinekî li ber xwe da lê doyê var li gel Erdogan hevdîtineke din pêk anî û piştî wê jî li ser hesabê xwe yê Twitterê ragihand ku ew ê di roja şemiyê de meclîsa şaredariyê bi avayekî awarte li hev kom bike û piştre jî îstîfaya xwe ragihîne. Piştî ku wî daxuyanî da şaredarekî din ê ku daxwaza îstîfakirinê jê dihate xwestin ango şaredarê Bursayê jî dest ji karê xwe berda. Di van li ser medyaya Tirkiye li ser rojnameyên Tirkiye jî ew mijar ji aliyê gelek rojnameyan ve hatiye bikaranîn û weke manşet hatiye ragihandin. Rojnameya Sözcü her wekî din rojnameya Karar, Cumhuriyet û çend rojnameyên din ew mijar kirine mijareke sereke û manşetên xwe jî li ser vê yekê lê nane. Mijara din ya sereke û duyem li Tirkiyeyê jî helbet dagirkirina Kerkûk û çend deverên din ên Başûrê Kurdistanê ji aliyê Heşda Şabî û Artêşa Iraqê ve ye. Medyaya Tirkiyê vê yekê di nava çend rojên dawîn de weke ku Kerkûk ji zilmekê hatibe rizgarkirin ango tê gotin ku xelkê Kerkûkê di nava kêfxweşiyê de ye da ku ji bin zilma pêşmergeyan hatiye derxistin. Medyaya Tirkiye û hinek jî beşek ji siyaseta Tirkiye Vê meselê bi vî avayî radigihîne. Heydar El Abadî çaverêye ku bê Tirkiye di nava van kêşeyên ku rû didin de li ser daxwaza Tirkiye Abadî ew ê seredana Tirkiye bike mijareke sereke jî ew e. Em ê niha him li ser rojeva Enqere him jî li ser hatina Heydar Abadî herin Enqere hevkarê min Şewket Herkî ew li wê derê li benda me ye. Em ê ji Şewket bipirsin bê ka Hem di ajendaya Abadî de wê çi hebe hem jî li Enqere îro mijarên sereke çi ne û tiştên ku têne guftûgokirin çi ne Şewket? Belê dem baş Ravîn. Îro roja sêşembê weke tê zanîn hemû heftiyan rojên sêşembê fraksiyonên partiyên siyasî li parlamentoyê komcivînên xwe li dar dixin. Îro jî her çar partiyên siyasî komcivînên wan hene. Saet 10 û nîvê dê dest pê bikin. Yekem civîn ji aliyê MHP'ê ve bi rê ve çe Dewlet Bahçelî dê gotarekê pêşkêş bike. Rojên muhîm li pêşiya MHP'ê hene. Ravîn yanê diyar e ku Meral Akşener ji bo hevlên xwe yên damezrandina partiyeke siyasî bi ser keftiye. Sibayî bi fermî Meral Akşener partiya xwe radigehîne. Ev e jî wekû serkeftina baskê opozisyona navxwe ya MHP'ê ye ku Meral Akşener Hem endamê Komîteya Navendî ya vê partiyê bû, hem keseke karîger bû, dest bi kar bû di nav MHP'ê de û nêzîkî salek û nîv du sal in mesele gengeşeya opozisyona navxwe ya MHP'ê gehişte wê encamê ku Meral Akşener niha partiyekê dadimezirîne, sibeyî partiyeke dî li partiyên ji partiyên siyasî yên Tirkiyê zêde dibe û her ji niha de pênc parlamenterên vê partiyê jî amade ne. Dewlet Bahçeli dê behsê vê yekê bike û her wiha babetên dî di serî de rewşa Kerkûkê, bi giştî rewşa Rojhilata Navîn û meseleyên navxwe yên Tirkiyê dê di rojeva Dewlet Bahçeli de bin. Ji xwe li ser meseleya Kerkûkê jî em helwesta MHP'ê dizanin. Ji bi dû ya MHP'ê saet yek 11 û çarêkê bibore Recep Tayyip Erdogan weke serokê AKP'ê dê di grûba AKP'ê de komcivîna AKP'ê de gotara xwe pêşkêş bike. Gel gel vê mesela serok şaredaran ku niha AKP wan bi zorê dide îstifakirin û Erdogan dixwaze kadîrekî nû ava bike yanî hewlên ji nû ve avakirina AKP babetên dî yên derwey Tirkiyê û her wan navxwe ya Tirkiyê dê di rojeva AKP de bi saet 12 û nîvê HDP dê bicive komcivîna HDP ya vê hefteyê zêdetir jin amade ne yanê weke bi Tirkî dibêjin kadın grubu vê kom civîn bin yanê bi gotara Serpîl Kemal Bayê birêve biçe û endamên jin yên HDP hem ji Stenbolê hem ji gelek navçe û. bajarên dî geştine Enqere ku beşdariyê vê civînê de bikin. Her wiha gorî agahiya geştiye ber destê me Însiyatîfa Dayikên Aştiyê îro vê daxwaza hevdîtinekê ji rayedarên hikûmeta Tirkiyê bikin. Eger ew yanî daxwaza wan erênî bête bersivandin îhtimal e ku hevdîtinekê digel wezîrê dadê pêk bînin Însiyatîfa Dayikên Aştiyê. Saet yek û nîvê CHP dê bicive Kemal Kiliçdaroglu dîsa dê hikûmetê rexne bike lê di ajandaya Kemal Kiliçdaroglu de tenê meseleya Kerkûkê û meseleya Iraqê û Rojhilata Navîn nîne yanê dil bibore rawîn li Tirkiyê dolarê Emerîkî gehiştiye sê lîre û 70 qurîşî di nava mehekê de bayê benzînê 18% zêde bûye bac her ku diçe li ser xelkî dibine bargiranî di wê rojeva germ de ev tiştene zêde heta nûke behs lê nehatiye kirin lê Kemal Kiliçdaroglu îro dê zêdetir behsê babetên girêdayî aboriya Tirkiye rewşa xirab ya aboriya Tirkiye bike. Ji bilî vê mijareke dî Seredan Heyder Îbadiye di demekê de ye ku Kerkûk hatiye dagirkirin her çende ku nakokên navbera Tirkiye û Bexdayê de hêşta jî mane ku biryar bû Bînalî Yildirim seredanê Bexdayê bike lê rawîn em dizanin ku Hikûmeta Tirkiyê daxwaz ji Parlamentoya Bexdayê kiribû ku biryara fermî ya derêxistina leşkerên Tirkiyê ji Başîk bête betalkirin. Bexdayê heta nika ev biryara fermî betal nekiriye. Heşd Şebî gefan li Tirkiyê dike. Yanî we nîne ku her tiştek di navbera Bexda û Enqere de tas û temam bin. Lê dijayetiya referandûmê, dijayetiya Kurdan we kiriye ku tevî hemû nakokî û alozî û dubendî û hemû Aloziyên heyî jî her du serokwezîr sibeyê dê li ser şaşeyan peyameke weke peyameke bihêz li dijî referandûmê, dijî xelkê Başûrê Kurdistanê, dijî Herêma Kurdistanê bidin. Lê em dizanin ku nakokiyên wan jî het berdewam in. Îhtimal e ku şandên hatî jî ji bo çareserkirin yan jî kêmkirina van nakokiyan di nav danûstandinê de bin. Sibe li Enqere. Bele Şevket gelek spas. Şevket Herkî hevkarê min li Enqerê li gel me bû. Me got li ser medyaya Tirkiye li ser rojnameyên Tirkiye mijara duyemîn û sereke meseleya Kerkûkê. Rojnameyê Sözcü nûçeyeke balkêş ragihandiye ya rast pir ne balkêş e jî lê li gorî rojnameya Sözcü ew dibêje lûle ji bo Barzanî hatine veguhestin yan jî lûle zivirîne ser Barzanî. Li gorî rojnameya Sözcü piştî referandûma serxwebûnê Bertek li hemberî Barzanî zêde dibin û leşkerên Tirkiyê yên ku berev bi sînor ve hatine şandin jî lûleyên xwe zivirandine Başûrê Kurdistanê yan jî bi gotina rojnameyê ser Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî. Rojnameyê Starê jî li ser heman mijarên nûçeyek kiriye manşeta xwe dibêje Erbîl di tengasiyê de ye. Her wiha tê gotin ku li ser rojnameyê Îbadî jî tê Tirkiye bi hevkariya Iraq û Îran û her wekî din Tirkiye ew ê di rojên pêş de çend biryaran zêde jî bêne girtin li ser vekirina deriyê sînor jî guftugo têne kirin ku li Oveköyê tê gotin ku vekirina deriyekî din jî ew ê di çend rojan de di rojeva Tirkiyê keve. Rojname Hürriyetê jî dibêje li du sengeran peyamnîrên Hürriyetê çûne Kerkûk û Hewlêrê. Ji du wêne hatine ragihandin ku yek li Hewlêrê hatiye girtin ew wêne ê Hewlêrê ye. Hinekî atmosfera wê derê nîşan dide li gorî rojnameyê li Hewlêrê poşmanî û guman serdest e lê li Kerkûkê jî xelk di nava kêf û coşe de ye da ku Ew der ji pêşmerge hatiye stendin yan jî bi gotina rojnameyê hatiye rizgarkirin. Di nava Kurdên Bakur de weke Şewket jî amaje pê kir meseleyek ku herî zêde tê nirxandin di van rojan de gumanên li ser rewşa Ocalan in. Weke tê zanîn di rojên dawîn de ya rast piştî hewla derbeyê hatibû ragihandin ku Ocalan ji aliyê derbakaran ve hatiye kuştin weke gotegotekê ev yek li ser medya civakî belav bû. Li ser vê yekê jî HDP, DBP û çend sazî û rêxrawên din ên nêzîkî wan bi daxuyanî û çalakiyan ji hikûmetê dixwazin ku daxuyaniyek bê dayîn, heta niha tu daxuyanî nehatine dayîn. Her wiha ji bo vê yekê jî çalakî û xwepêşandan hem li Stenbol, li Enqere li gelek bajarên din jî berdewam dikin. Rojnameya Özgürlükçü Demokrasî jî ew mesele kiriye manşeta xwe, ew jî dibêje Tecrîd dike ku şer sor bibe li ser rewşa Ocalan manşetek avêtiye. Li Tirkiye sibê biborin îro sê rojnameger têne darizandin. Sê rojnameger ku yek di nava wan de Kurd e jî bi tomete ku e-mailên Wezîrê Enerjiyê Berat Albayrak eşkere kirine 304 rojin ku girtîne îro doza wan dest pê dike. Her wekî din mijareke girîng li Tirkiye girtina karsazekê ku ew kes Li Tirkiyê ji aliyê medyayê ve weke Sorosê Boz yan jî Sorosê Sor. Tê xuyakirin ku navê wî Osman Kavala ye. Osman Kavala li Tirkiyeyê piştevaniya gelek sazî û partî û dezgehên lîberal û çepgir û şoreşger dikir. Ew hatiye girtin. Dosyaya wî bi ya ew xebatkarê Konsulxaneya Amerîkayê ku bi tometa Fethullah Gulen hatibû girtin ve hatiye zêdekirin. Her du doz dibin yek. Her wiha weke Şewket gava din jî got Meral Akşener partiya xwe îro radigihîne. Li Tirkiye partiyeke din jî zêde dibe. Ew yek jî Hem di nava AKP'ê de hem di nava CHP'ê de dibe sedema nîqaşan. Li gorî hin îdiayan ekîba Meral Akşener li gel HDP'ê jî gotûbêjan dike. Heta tê gotin ku li ger serkirdeyekî HDP'ê navdar gotûbêj hatine kirin. Krîza vîzeyan berdewam dike lê ew mijar êdî paşguh dibe weke ku ne mijareke girîng û sereke be li Tirkiye. Şandeke Amerîkî hatibû Tirkiyê li tu gav nehatine avêtin. Her çiqasî ew mijar Di nava rojevê de êdî cihê xwe negire jî krîza di navbeyna Tirkiye û Amerîkayê de jî berdewam dike. Karkerên ku li fabrîkeyekê camê dixebitîn li bajarê Kirklareliyê ji kar hatibûn avêtin. 90 karker wan jî meşek dabûn destpêkirin ji Kirklareliyê ber bi Stenbolê ve. Meşa wan ji aliyê walîtiyê ve hate qedexekirin. Niha ew di rê de li cihekî dest bi çalakiya rûniştinê kirine. Belê li Stenbolê tiştê ku em ragihînin ew qas in em bêjin dem baş Cafer. Belê gelek spas hevkarê min Rawin Stêrk li Stenbolê tu bi me re bûy. Hêzên Pêşmergên Kurdistanê êrîşa Heşda Şebî ya ku ji Rebîa ve ber bi Mehmûdiye diçûn têk şikandin. Mensûr Barzanî ji Tora Medya Rûdawê re ragihand ku Pêşmergeyan Heşda Şebî hişyar kirin ku neyên pêş lê ji ber ku Heşda Şebî berdewam bû ji meşa xwe ber bi sengerên Pêşmerge ve diçû şer derket. Mensûr Barzanî da xuyakirin ku saet 8:20 xulekên vê sibehê Heşda Şebî êrîşî ser çeperên pêşmerge kirin û di encamê de pêşmerge berevanî kiriye û du hemer û bacêreke Heşda Şebî hatine têkşikandin. Mensûr Barzanî da xuyakirin ku Bexdayê piştî şer bi fermî daxwaza rawestandina şer kiriye. Encumena Parêzgeha Silêmaniyê ji îro vê civînekê li dar bixîne lê li gorî zanyariyan civîn asayî ye. Saman Beşaretî nûçegihanê Rûdawê wê li Silêmaniyê bi me re be. Saman, sedem çi bû ku Encumena Parêzgeha Silêmaniyê wê civîneke neasayî li dar bixîne? Tiştê bilez çi ye? بەڵێ جەعفەر ئەڵبەتە ئەو بارودۆخە ئێستا لە باشووری کوردستانە تێدەپەڕێ یاخود لە ناوچەکە وای کرد لە ئەنجومەنی پارێزگای سلێمانی کە کۆبوونەوەیەکی نائاسایی ڕێکبخا ئەمە چلەمین دانیشتنی کۆبوونەوەی ئەنجومەنی پارێزگای سلێمانیە لەم خولەی کە هەڵبژێردراون ئەو تەوەرانی کە باس دەکرێن پرسی هاتنی ئاوارەکانە بۆ سنووری پارێزگای سلێمانی هەروەها بەدەستهێنانی سووتەمەنی بۆ هاونیشتیمانیان کە بەرەو وەرزی زستان دەچین، هەروەها بەدەستهێنانی یاخود دابینکردنی یا دۆزینەوەی میکانیزمێک بۆ پێدانی مووچە بە فەرمانبەران کە ئەمە سێ پرسن کە ئەمڕۆ ئەنجومەنی پارێزگای سلێمانی گفتوگۆ و تاوتوێی دەکات. من بۆ وردەکاری زیاتر لەسەر ئەمە مەهدی مەحموود سکرتێری ئەنجومەنی پارێزگای سلێمانیم لەگەڵە مامۆستا گیان گە بێنە ئێرە ئەگەر پێمان بڵێن ینی وردەکاریەکە چییە بۆ ئەمڕۆ ینی ئەنجومەنی پارێزگای سلێمانی ینی ئەم کۆبوونەوە نائاسایی ڕێکخست؟ سپاس. ئەمڕۆ چلەمین کۆبوونەوەی ئەنجومەنی پارێزگای سلێمانیە دەمێکیشە دانیشتین بۆ هەی ئەم بارودۆخەی کە ڕوویاوە. کارنامەی کۆبوونەوەکە سێ بڕگە، یەکەمیان بریتییە لە جەختکردنەوە لەسەر یەکڕیزی نیشتیمانی کە بەوە نەبێت کێشەکان چارەسەر نابێت، پاشان پەلەکردن لەو دانوستانی کە حکوومەتی هەرێمی کوردستان بەڵێی بۆ کردووە لەگەڵ مەرکەزدا، چونکە وا دەرەچێت کە ئەو کۆبوونەوانە زۆرێک لە کێشەکان چارەسەر بکات ئەگەر دەستپێشخەری تیا بکرێت و پەلەی تیا بکرێت. دووەمیان بریتییە لە دابینکردنی مووچە و بووجە و نەوتی سپی. باسی مووچە و بودجە، بەتایبەتی باسی مووچەی فەرمانبەران، بەرپرسی یەک ئەوەڵ و ئەخیر لە پێدانی مووچە حکوومەتی هەرێمی کوردستان خۆیەتی. ئێمە ڕۆکەین حکوومەتی هەرێمی کوردستان کە ئەم مووچەیە دواکەوتووە بە جدی ئیشی لەسەر بکات چۆنی پەیاکا و مشکلی خۆیەتی بۆ ئەوەی دەزگا و دائیرەکان ئیشکالیان بۆ دروست نەبێ. لە هەمان کاتە باسی نەوت کە بەرەو وەرزی سەرما ئەڕۆین ئەم مۆدە چۆن دابین نەکرێ کەی دابین نەکرێ ئەگەر ئێستا دابین نەکرێ دوایی ئەویش کێشێکە بۆ هاوڵاتیان. بڕگەی سێم بەدەمەوەچوونی ئاوارەکانە کە ئاوارێکی زۆر لەم دەڤرە هەیە بەدەمەوەچوونیشیان باش بوو بەڵام پێویست بووە کە لە هەموو ڕوویەکەوە هەم لایەنەکان هەم خێرخوازان هەم ڕێکخراوەکان بەدەمیانەوە بچن تا ئەو کات و ساتی کە ئەگەنەوە سەر زێدی خۆیان. مامۆستا قسەیەک لەسەرەوە هەیە یاخود مەیلێک هەیە لە سنووری پارێزگای سلێمانی کە کار لەسەرەوە بکرێ خۆ ئەگەر حکومەتی هەرێم نەیتوانی مووچەی فەرمانبەران دابین بکات ڕاستەخۆ پەیوەندیەکە لەگەڵ حکومەتی بەغدا ببەستێ بۆ پێدانی مووچە بەم فەرمانبەران ئایا تەنها کار لەسەر ئەم سنوورە دەکەن یا ئێوە تەنها ئەتانوێت لە ڕێگەی حکومەتەوە ئەم کارە بکرێ نەک ئەنجومەنی من لە خاڵی دووەم هەر باسم کرد ئێمە داواکەین ئەو دانوستانەی کە بڕیار دراوە کە لە بەینی حکومەتی هەرێم و مەرکەزدا بۆ ئەوەیە دووەم ئێمە حکومەتی هەرێمی کوردستان بە بەرپرس دەزانین لە دابینکردنی مووچە ئێمە ڕوومان لەوە ئەو لە کوێ پایەکە و مشکلەی خۆیەتی یعنی ئێمە وەکو ئەنجومەن داواکەین لە حکومەتی هەرێمی کوردستان مووچەمان بۆ پەیاکە نەک هەر لایەک بۆ خۆی چونکە ئەوە هەر ناکرێ ئێمە خەمی ئەومانەیە ئەوان ئیستیجابەی حکومەتیش نەکەن تر ئیستیجابەی پارێزگای لەوانەیە هەر نەکەن. قسەی لەسەوە کرێ یانی ئەتوانرێ بۆ نموونە ئەنجومەنی پارێزگاکان بۆ خۆیان ینی ئەو پەیوەندیە دروست کەن لەگەڵ بەغدا؟ نازانم شتێکی ئەوە ئاسان بێ جارێ هەر کار نەگەشتەوە ئێستا ئەمڕۆ بە چواری مانگەوە یعنی بڕوا چونکە گۆڕانکاریەکان زوو زوو ڕوەدەن چاوەڕێ وەکە حکومەتی هەرێمی کوردستان وازانم دەنگ و باسی واشەیە کە مووچە بدرێت و بودجەش یعنی ئاسانکاری بکە بۆ شتەکان هیواخوازین ئەم داوامانە لە حکومەتی هەرێمی کوردستان بە جدی بێ بەدەم داوای خەڵکیەوە بۆ ئەوەی ئەو ئیشکالاتانەی کە لە نەبوونی مووچە دروست بوو بۆ خەڵکی حەل بکرێ. واتە ئەو تەوەرانەی ئەمڕۆ گفتوگۆی لەسەر ئەکرێ یانی تاوتوێ دەکرێ و دواتر بەرزیەکەنەوە بۆ حکومەت؟ حەتمەن بەڵێ ئەکرێ هەر ئەو دوانەیان بە تایبەتی پەلەکردن لە کۆبوونەوەکان و دابینکردنی مووچە ئێمە وەکو بڕیار ئەیدەین و بەرزیەکەنەوە بۆ حکومەت هەرێمی کوردستان. زۆر سپاس بۆ جەنابت کە لەگەڵمان بوویت کاک مەهدی مەحمود. سکرتێری ئەنجومەنی پارێزگای سلێمانی جعفەر ئەوەی کە دەگوترێ ینی بۆ نمونە پارێزگاکان ینی بە تایبەتی تر قسە لەسەر سنووری پارێزگای سلێمانیە کە ئەو پەیوەندیە ڕاستەخۆ لەگەڵ حکومەتی بەغدا بەسێ بۆ دابینکردنی مووچەی فەرمانبەران لەم سنوورە ئەوەی کە تاوەکو ئێستا ئەنجومەنەکەیانی کە قسەی لەسەرەکەن کۆبوونەوەکەی ئەمڕۆش ئەمان دەیانەوێت لە ڕێگەی حکومەتی هەرێمی کوردستانەوە داوا لە حکومەتی هەرێمی کوردستان کەن پەلە بکات لەو دانوستانە یاخود ئەو دەستپێشخەریەی کە باس لەوە دەکرێت گفتوگۆ لەگەڵ بەغدا دەست پێ بکات بۆ دابینکردنی مووچە یانی هەتا ئێستا ئەو مەیلە کاڵیانی لە نێو فرەکسیۆنەکانە کە ڕاستەخۆ پارێزگاکان پەیوەندی بە حکومەتی بەغداوە بکەن بۆ دابینکردنی مووچە ئەوەی کە هەیە تاوەکو ئێستا دەیانەوێت ئەم کارە لە ڕێگەی حکومەتی هەرێمی کوردستانەوە بۆ هەموو پارێزگاکان بیکات نەک تەنها پارێزگای سلێمانی هەر یەکێ و لە ڕێگەی خۆیەوە ئەو پەیوەندیە دروستکا بۆیە ئەنجومەنی پارێزگای سلێمانیش ئەمڕۆ جەخت لەسەرەوە کاتەوە کە حکومەت خۆی هەڵسێ بە بەم دانوستانە یاخود بە پەیداکردنی مووچە ئیتر خۆی پەیدای دەکە یاخود لە ڕێگەی بەغدا و لە ڕێگە و دانوستانانە بۆ تەواوی فەرمانبەرانی هەرێمی کوردستان. گەڵەک سپاس نوچەگانی ڕووداوێ سامان بەشارەتی لە سلێمانیە تو بمەڕە بووی. هەڤکاری من دلێر تێلی وێ نوچێن هونەری ji ڤەڕە پێشکەش بکە دلێر تو بخێر هاتی di nava rojava hunerî de tu behsa sînemayê ji me re bike ew fîlmên ku di asta cîhanê di nava welatên derve de tê nîşandan li Kurdistanê jî tên nîşandan. Belê Cafer li destpêkê spêda te û guhdar û bînerên Rûdawê baş be. Cafer teva filmên li welatên cîhanê bi taybet li Hollywoodê û li Amerîka di nîşandanaka taybet de tên nîşandan dovna dikevine nav US Box Officeê de. Li dema her filmek ji Hollywoodê bê beremanî bikeve nava US Box Office Amerîkî de bi heman dem Cafer di nava sînemayên Başûrê Kurdistanê jî tê nîşandan. Li dîf wê roja belavkirina filmê. Di nava nûçeyên me de Cafer ger me bîne em ê behsek hinekî ji wan filman jî bikin. هونەری بە سپۆنسەری جیهان گروپ. ڕۆژ باش گۆدار و بینەرن ڕووداوی دڵخۆشم گەشتەکان و چێن هونەری ژوەڕا پێشکێش.